Prensîbê dehemîn, Derûn biçîkî û difin bilindî. Pêtivî ye reftarê me li dîf nimûneya Îsayê Mesîh bît. Di derûn biçîk bîn û eger me bivêt aqilmendiya Xwedayî cêbecê bikeyn demê xandina me bo nama Yaqûbî. Dibînîn pêkve girêdanek heye di navbera aqilmendiya erdî û difinbilindî heye. Ev e binemayêt karêt leşî ne, li dîv peyvên Pawlosî sebaret aqilmendiya jêderê wî Xwedê bît, ewa hatiye avakirin ser derûn biçîkiyê û Îsayê Mesîh. Nimûneya bêt Yaqûb basî binemayêt vê arîşê û çend karêt rîdanê li wan kenîsê bût axivît. Hindek ji wan rîdana bi zehmet têgehiştban e. Yaqûbî peyvê bi hêzî bi kar înan da di van birga da ji axivtina xwe duberekî û neêkbûn. Il beşê çar ayeta êk û du dibêjît. Şer û hevrûkî di nav hewe da ji kî ve tên? Eve peyvên bi hêz in bo kawdanêt navbera bawerdara. Ji hezên heweyên hîn yên naxê hewe da dicengin. Heza hewel ser tiştekî ye lê hîn jê bêbehr in. Wiş egera du hizirê ye û heza xirab her wekû beşê êk wesif kirî. Pîtedana hewe ji aqilmendiya erdî ye, ne ji aqilmendiya esmanî ye. Ev ca hîn kuştinê diken, dilçûniyê diken, Neşên bi dest xwe ve bînin. Karînana peyveka bihêz girêdaye bi heman peyva Mesîhî. Bi karînana du witara li ser çiyay. Yaqûb çar ayeta du. Hevrikiyê û şerî dikin. Hîn jî bêbehr in, çimku ji Xwedê naxwazin. Hîn dixwazin lê wernagirin, çimku bi niyazeka şaş dixwazin. Ev riste girêdaye Birga êkê ji beşê êk da li hezên xwe bi mezê xin. Ev heze siya girêdaye bi aqilmendiya cîhanê, ne ji giyanî ye, lê ya leşkanî ye û ji dervey heza Xwedê ye. Ne hemî hezên leşî guneh e û Yaqûb berfirehiyê dete gotina xwe û em diçên bi navê gendeliyê Bi nav bikeyn. Gelê dehmên pîsan. Bi van peyvan dibêjte wan. Mesîhî peyva dehmên pîsiyan li witara li ser çiyayê bi kar îna. Dê hizreka kîr li ser keyn. Yaqûb yê daxbar bû bi fêrbûna Mesîhî di witara li ser çiyayê. Ma hîn nizanin hevalîniyê digel cîhanê dijminatiye li gel Xwedê? Çawa hevalîniya cîhanê bi aqilmendiya erdî ewa der encamên wê Dijatiya Xwedê ye? Ma hîn hizir dikin ku nivêsara ji qesta dibêjît, Xwedê bi îrey bîra wî giyanî diket yê di me de akincî kirî, li vêre başî leskaniya me diket bi siruştê me yê kevin. Lê ew kerema mezintir didet lewma dibêjît, Xwedê berhingariya difinbilindan diket, lê keremê dite derûn biçikiyan. Bila bizivirîne bi witara li ser çiyay harî me diket ku raman wan peyvan tê bigehîn. Ewên di nama Yaqûbê bi kar hatîn wek kuştin dehmên pîsî. Evê birgê Metta 5 witara li ser çiyay nav bikeyn bi kuştin dilê te de ye. Heweya bihîstî ku ya gotiye xelkî berê kuştinê neke. Her kesê ji Birayê xwe tore bibît hejî hikûmkirinê ye û yê bêjte debeng hejî agirî ye. Mebest ji gotinê toreyî guneh û şerxwazî ye. Heke yê ji birayê xwe tore bibît, yê bêrêz biket, yê bêjtê debeng hejî agirê dozexê ye. Bi şêwazekî dî cûrê torebûna şerxwaz dervey kontrolkirinê her wekû tawana kuştinê ye. Li dil de yê kuştî Yaqûb amaje dide te dil da kuşt û li vê re çareseriya babetê diket li dev bawerdara pitir şirove diket. Derbarey bikarînana destewajeya dehmenpîsan û dehmenpîsî Mesîhit witara li ser çiyay bas kiriye, Mette 5 ayeta 27 û 28. Heya heweya bihîstî ku ya gotî dehmenpîsiyê neken. Lê ez dibêjme hewe her kesê bi çavekî xirab berê xwe bidete jinkekê ewî dilê xwe de dehmenpîsî li gel wê kir. Her weko me basî kuştinê dilî de kirî hemî hez cihê xwe biket di hizra me de di peywendiyeka neguncayî dê dehmenpîsiyê dilî de. Bikin. Kengî Dawid dehmen pîsî kir? Erê li demê Pitşibi'h dîtî dehmen pîsî kir? Nexêr. Dawidî dehmen pîsî kir demê daxwaza Pitşibi'ê kirî bête def wî û dehmen pîsiyê dilê xwe da kir. Hizra Mesîh û Yaqûbî ewê bi fêrbûna Mesîhî daxbar bûy, Yaqûb ji birayê Mesîhî bû. Nivêserê vê namê ku zor caran guh lê bûye li dûr vî babetî. Û li vê qonaxê Yaqûbê rênimayê dete me da ku jêrmendiya esmanê bi dest ve bînîn, lewma milkeçê Xwedê bibin, dijî Îblîsî rawisin, ew dê ji ber hewe revît. Eger me milkeçiya Xwedê digel berhingariya Îblîsî rawistiyayîn, dê derencama bi hêz bîn. Yaqûb berfirehî temam diket, Il Yaqûb beşê çar ayeta heşt, Xwe nêzîkê Xwedê bikin, ew jî dê xwe nêzîkî hewe ket, destêd xwe paqij bikin, gelî gunehkaran. Dilê xwe pak bikin, gelî dudilan. Bê dest ve înana aqilmendiya esmanî iş egera du hizrê ye, pêlên deryayê wesf kirin. Di jiyana cîhanî de niqû bûyne û heman dem de daxwaza bereketê û aqilmendiyê ji Xwedê dixwazin. Il ayeta neh dibêjît, Xemgîn bibin, şîniyê danên û bigirîn, pêtiviyê tobe bikin, Çunku ji heza Xwedê dîr keftîne, bila kenya hewe bibite şînî û şadiya hewe jî bibite xem. Xol beramber Xwedanî pişkinîn û ew dê hewe bilind biket. Merema Yaqûbî ne keniyê ve qedexe biket. Lê li sifrê pendan beşê hevde ayeta 22 dibêjît, Dilê şadman tenduristî dibexşît. Lê mebesta Yaqûbî kenya wan ji heza leşî bû. Hindek bernameyên komedî li bexşên televîzyona vê têgehê rûn dikin û merem jê têkdana exlaqî. Sererayî hindê mirov dikenin û demên xweş diborînin. Ev çende dihate rîdan digel bawerdara. Jêderê xweşiya wan ji heza cîhana xapînok bû, ne şiya esmanî bû. Çawa amojgariyên Pawlosî bo xelkê Fîlîpî digel vê parçê ji name Yaqûbî girê bideyn? Pawlos û Yaqûb bi giyanî diaxiftin. Fêrkirina Yaqûbî Pawlosî berfirehtir li ser diaxift, eger em bihêrîn Pawlos bersiv bidet ka çawa fêrbûna wî bi gotinên Yaqûbî ve girêdayne, Bersiv di evê birgê de ye. Fîlîpî beşê du ji ayeta sê ta pênc. Çi tiştê bi hevrikiyan bi xwe çereseyê neken. Lê bi derûn biçîkiyê kesên dî ji xwe baştir bizanin. Bila her êkê ji hewe ne bi tenê li ber cewendiya xwe li berjewediya kesê dî jî binêrît. Bila hizirkirina hewe weko hizirkirina Mesîhî bît. Îsayê Mesîh di binyatê xwe de Xwedê bo wî neviya yeksiyaniya xwe li gel Xwedê bo berjewendiya xwe bi kar bînîtin. Lê wî dest ji hemî tiştan berda, şêwey beniyan wergirt wek mirovan lê hat, ew bi xulkê mirovan diyar bû, wî xwe nizm kir ta mirinê jî bo guhdarî bo xwe mirineka li ser xaçê jî.